Niha mijarê perwerdê bi rastî mijarek girîng e. Mijarê pêşerojê neslekî girîng ê pêşeroja vê civakê ye. Esas rejîma yanî wek rêvebiriya demkî a Şamê di vir de ew nêz nebû. Yanî li gor sozê ku daye xwedî li sozê xwe derneket. Û hinekî jî ferq û cudahî xistê de. Yanî li vê herêmê sîstemek xwendinê tê birêvebirin. Li ser esasî perwerda bi zimanê dayikê ku ev ya xalek sereke di destûra mafê mirovan de heye a navdewletî a netewê yekbûyî. Di wê de heye yanî kes nikare perwerda bi zimanê dayikê înkar bike û bi zorakî bêje îlehî tê zimanekî din bixwîne. Li herêmê li Bakur Rojhilatî Sûrî ev ya me ew kiriye. Yani me xwestiye em vana pêk bînin û iltîzamek çî bûye. Yani girêdanek bi destûra navdewletî çî bûye ê mafê mirovan. Lê bi Şam re jî em nav muzakerakî de ne. Yani guftûgû li ser hene. Ev jî merhelak demkî ye. Ê hinek hene ji civaka me yani îllehî yani metirsîna xwe ji vê tînin ziman dibêjin şahade ne fermî ne ji bo wê jî em ditirsin pêşeroja zarokê me bişewtin. Kî ev nîskatiyek yani zêde ne di cî de ye. Çima? Sê rûbî vê civakê mesela bi zimanê dayikê yani dibistanên rêveberiya xwe ser de perwerdê dibînin. Ev qasa zarok niha şahade dibînin û dikevin kar de jî. Ji zanîngeha ê doktor derketiye, ê muhendis derketiye, endezyar derketiye, mamosta derketiye. Vana niha xizmet dikin, di civakê de xizmet dikin. Yani fermîbûn û nefermîbûn çi ye? Pêşe rojê di nava dan û standinan de ji bo ku şahadên rêvebiriya xweser jî fermî bibin, viya wê çê bibe. Başka çare wê nîne yanî çare tune ye.